Gel dengê Kurdistanê ye. Ji Radyoya Dengê Gel roj baş guhdarên hêja ez Medenî Ferho li gel min hevalê Zerdeşt Elî li studyoya em ê îro ji ber ku rewşeke taybet heye ev rewşa taybet jikê ji ber arizeya teknîkê derketiye holê vê pêwanê weşana me jikê wê taybet bê lê em di pêvejoyeke gelekî taybet de ne û pêwîst e gelê Kurd jikê vê rewşa taybet li ber çavan bigirê û tevlî pêvejoyê bibê. Ji ber ku Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan jî kê bi şandeya ku çûye Îmraliyê re daxuyaniyek daye, peyamek daye û dibêje divê Kurd hebûna Kurda di çerçoveya komarê de bê destnîşankirin û ev jî bi riya qanûnî û bi hêzeke ku em dikaribin bandorê li pêvejoyê bikin di çerçoveyeke qanûna de û destûra bingehîn de tevlî vê pêvejoyê û komarê bibin yanî em bibine hevkarê wê û hevparê wê. Pêwîst e ku em bikevine nava hewldanan û bangeke gelek girîng e, peyameke ku her dem ji roja ku Rêber Abdullah Ocalan dest bi têkoşîna azadiyê kir û heta weke îro Tevgera Azadiyê jî kê li hemberî ku hewqa agirbest îlan kirin jî kê ji ji pêşî û paşî vê gotinê dibêjê û dibêjê pêwîst e ku em ji xwe em gelê Kurd hevkarê vê komarê û pêwîst e ku tevlî komarê bê lê di çerçeweya qanûnî de ji pêşî û paşî û heta wa hevdîtinên berî niha ku pêvejo dabûne destpêkirin jî kê gotibû divê çerçeweya qanûnî de be eger qanûn neyêne danîn wê me bikine sûcdar bikin û dawî û gotina wî jî kê derket piştî ku pêvejo hatine ji holê hatine rakirin gelek kes jî hatine girtin û hîna jî kê ew kes di girtîgeha de ne vê pêwanê birêz Abdullah Öcalan li ser mijara qanûnî û destûrê rawestê û heta xwest ku ku Meclîs bikeve dewrê de û li ser banga piştî ku Tirkiye Komara Tirkiye kete rewşeke gelekî metirsînê de Dewlet Bahçelî bang kir ku bera Öcalan bê li meclîsê biaxive û rêxistiniya çekdarî bidê rawestandin lê heta niha nebakirina Rêber Öcalan. Öcalan bi xwe dibêje divê gelê me, sazî û dezgehên demokratîk, rêxistinî û sivîl bandoreke mezin, têkoşîneke mezin bikin ji ber ku em ketine qonaxeke nû de û ev qonaxa nû jî kê weke pêvejoya pozîtîf di vê peyama dawî de jî kê dibê pozîtîf aşamaya geçebilmek yanî bi awayekî pozîtîf em bikin vê pêvejoyê dest pê bikin destnîşan dike û mesaj gelekî kine lê em ê paşkê jî kê li ser rawestin niha ez dixwazim ku ji hevalê me Zerdeşt Elî bipirsim wateya vê peyama ku niha Rêber Ocalan daye û ev pêwîst e ku em bi hêza xwe bikin ku hebûna me weke şirîkê vê komarê bê bikeve rojevê û bi qanûna bê misogerkirin jê pirsin hevalê Zerdeşt merheba ji te re jî kê cara yekemîn e ku em bi radyoyê de em têne cem hev diaxivin dîtinê te çê li ser vê peyamê û pêvajoya ku niha Kurd ketine û heta niha ji kê daxwazê gotikin. Belê bêguman ev saleke dor salekê ya ku vê pêvajoyê ku îro em nîqaş dikin di rojeva gelê Kurdistanê de ya. Belê. Tevgera Azadiya Kurd, Rêberê gelê Kurd di vê merhaleyê de gelek gavê girîng avêtin, zehf gavê girîng avêtin, hê jî tavêjin tu bi rastî bixwazî. Belê, hê jî tavêjin rast. Ya di vir de kesê ku heqê van gavê ku hatine avêtin nadê nîne. Ne di nava gelê Kurd de, ne di nava entelektuelê Tirkî de û ne jî di nava cîhanê de. Dinya heme bi rastî jî teqdîr dike va gavê hatiye avêtin û niyeta tevgerê pir îşkere derdixê derve û dê nîşandan. Niyeta tevgerê pêvajoyeke aştiyane ya, çareseriyeke aştiyane ya. Lê mixabin heta îro dewleta Tirk bi vê perspektîvê li meseleyê nenerî mamosta. Belê. Nerîna dewletê. Heta niha tiştê ku em dibînin tenê di çerçoveya çekdanînê de li ser meselê diaxivî. Yanî niyeta wa, hedefa wan a tiştê ku ji gotinê wa tehîsê raya giştî derva tiştê em bînin ev a. Tiştekî dî heye nîne em ê nizanin ji ber ku tiştek xuya nake. Herîre çaxê li holê gaveke ku Kurd karin bêjin a tamam ev dixwazin problemê hal bikin, hebî em ê karin li ser wê biaxivin. Feqet halê hazir tiştekî wilo nîne. Peyama serok ya îro bi qasî ez fam dikim vê dibêjê. Yanî bi qanûna ev karê çêbibê. Erê ema daxwaz dike ku gel jî kê bi hemû sazî û dezgehê xwe bikevine hereketê de. Yanî wan mecbûr bikin. Bê gel ev nabê. Belê. Gel lazim e dînamîze bibê, têkeve hereketê ku karibê zextekê li ser dewleta Tirk bike. Bawer bika di dîroka wa de û dîroka xwe de jî me ev dîtiya, heta ku gel nebûye hêzek û heke yanî gotin di cî de bê, dewleta Tirk darê gel ser serê xwe re nebînê ew tiştekî nake. Belê lê darê. Lazim e hêza gel biçê xwe bisepîne vê dewletê ya. Belê. Em hevalê Zerdeşt spas dikim te hinekî şîrove kir. Em hinekî ewa bidin ji ber ku gelê Kurd ne tenê li welat li derveyê welat jî kê daxwaz dike ku pêvajo pêş bikeve û daxwaza mitînga li dar dixe, meşa li dar dixe û daxwaza Rêber Apo dikin. Xebateke zêde heye û daxwaz dikin ku eger mîmarê vê pêvajoyê Ocalan bê pêwîst e ku bê berdan û Dadgeha Mafê Mirova ya Ewropa berî 10 sala jî biryar daye mafê hêviyê bikine bikeve rojevê û heq jî kiriye. Ne tenê Ocalan gel kesê ku seh salê di girtîgeha de mane heq kirine. Lê heta îro jî kê Rêber Abdullah Ocalan daxwazeke wiha nekiriye. Sazî û dezgehên Elewiyan jî kê daxuyaniyek dane weke nûçeyekê em bidin FEDA û DAKP yanî Federasyona Elewiyan ya Demokratîk FEDA û Yekitiya Jinên Elewî ya Demokratîk DAKP di duê mijdarê de Di daxuyaniyek dane û daxwaz kirine ku hem gel herê mitînga Kolnê û hem jî kê daxwaza azadiya Ocalan bike û her berî niha jî kê gelek caran daxuyanî dabûn û gotibûn yanî mîmarê vê pêvajoya birêz Ocalan we xwe dexîlê wan wî kir û got werê meclîsê lê we gotinê xwe qurpandin we tifaq xwe alîst ev nabê dijberiyeke wiha nîşan didin. Û li gel vê ne Hevalê Zerdet zanê li Strasbourgê nêzîkî 11 salan e. 11 sal 12 salan e ku çalakiyeke dîrokî tê lidarxistin di tarîxa cîhanê de tiştekî wilo nîne demdirêj nehatiye ew kirin. Bi vê pêwanê pêwîst e ku yanî li ber çava bê gurd lê tiştê ku bala min dikişênê be ez nûçeyê di nîvê wê de diaxivim lê ez ê bêjim Sûcê herî mezin yê komplogerên ku komploya di kesayeta Rêber Ocalan de li dijî gelê Kurd kirine rojevê de. Hîna tecrîd heye. Yanî ev tecrîd encama wê girtina wî jî dîlgirtina wî jî tecrîd encama wê komploya qorsaniya ez tim wê ew ê qorsanî ew dikim weke çilheramiyên ku ketine ew ê de û bi awayekî neqanûnî girtin û teslîmî Tirkiyê kirin û Xistina hepsê de jikê û hîna jikê ew dewam dike yanî çala çala mirinê û piştî wê pir enteresan e ku dewleta Tirkiyê girtîgehên weke çala mirinê ava kir ji bo girtiyên Kurd û tenê wa dixine wê dirê de. Yanî tu di girtîgehê de gelkî demeke ew maya rewşa girtîgeha hinekî şîrove bike baş dibê. Wala rewşa girtîgeha mamosta di dîroka Tirkî de her tim bûye problemek. Problemeke sereke feqet piştî ku serok hate girtin xistin zindanê de û bi taybet ev desthilatdariya AKP îro hatiye ser desthilatdariyê rewşeke cuda girtiye, formeke cuda girtiye. Berê berê jî girtîgeh hebûn, berê jî zext ser li ser gel dihatine dihatine kirin lê belê ne weke îro bû, ne di forma îro de bû. Feqet îro rewşeke pir pir cuda derketiye holê. Problema herî mezin ya li Tirkî bawer bike problema girtîgeha ye. Tîpek nemaye ku li ser navê girtîgeh çênekirina. Em dikarin vê bêjin kî her bajarek, her navçeyekî Tirkî û Kurdistanê kampuseke girtîgeha lê hatiye kirin, çêkirin û bi taybetî jî tev cihê îzolasyoneka pir tund û derî mirovaniyê ye. Mîsal Qala pir van rojê dawî di rojeva. Sazî û dezgehê demokratîk de girtîgehê tîpê S hene. Erê, taybetî EHD û OHD. Bêguman tek kesî dixine hücreyekê, kes kesî nabînê, ne li cem parêzgera parêzera dikarin hev bibînin, ne dikarin di hevdîtinê de bi kesî re kes hevalê xwe bibînê, ne dikarin li cihekî liqayî hev bibin. Yanî temamen însan têne îzolekirin. Li hemberî vê jî ke têkoşînek li girtîgeha heye ew pêvajoya 1980 Kes teslîm nebûye. dewam dike. Bila ji sala 2000 heta îro ev tîpê F ev xistina rojevê de însan dûr de adeta em karin bêjin di çerxa îşkenceyê ve derbas kirin. Feqet yek însan li hember vê zilmê teslîmî dewleta Tirk nebûye. Ji niha şûn de jî teslîm nebûye. Ez bîranîneke xwe bêjim di 1980 di wextê em hatine girtin girtîgeha Tîpê F li Metrîsê vekirin pêşî em birin 100 kes birine wê dî. Yani heta em birine kowîşê rêz kiribûn gardiyan û jendirme û romî wana û wema kî çûbûn ev serûgehê wan dan. Û niha xerabtir bûye. Belê Zerdeşt ez Tulay Hatîmoğulları yanî hevseroka Dem Partiyê duh di meclîsê de daxuyaniyek daye û dibêje Tevgera Azadiya Kurd 26 Cotmehê bi daxuyaniyekê ragihand ku ji Tirkiyeyê vedikişê yanî hem berî wê jî kê tedî bêçalekîtî hebû gav hatibûna avatin di kongreya duwazdemîn de jî kê biryar dabû ku xwe fesix kirin û piştre çek jî kê sembol jî sembolîk bêjî rawestandin û behsa banga Birêz Öcalan a 27 Sibatê dike û şeş xala rêz dike û xalê wê jî kê ku dibêje divê ev pêvajo muheqeq bê guman û bê rawestan hiqûqî û qanûnî bibin û xalê ku rêz kirine divê Birêz Öcalan bibe xwedî bê bibe xwedî şert û mercên ku kar yên azad û jiyana azad ku dikaribe bi her kesê re hevdîtina bike, bi rojnamevan re, bi bi nivîskar re û kesê ku dixwaze ku bi wan re ew bike yanî azad bibe. Xala duyemîn li Tirkiyeyê komîsyonek ava bû, yekane gava şênber ya ji aliyê dewletê ve hate avêtin ev bû, em avabûna vê komîsyonê hêja dibînin lê belê têrê nake, divê dewama wê hebe, Bi taybetî divê komîsyona hevdîtinê bi Birêz Ocalan re hevdîtinê bike. Dibêjin biryar hatiye standin lê ne diyar e wê bibe nebe û ne diyar e. Xala sêyemîn têkildarî PKK'yan divê qanûnên taybet bê derxistin yanî ev jî kê entegrasyon e û divê ji aliyê hiqûqî ve pêşî li vê bê vekirin ew çawa dibe bi qanûneke taybet dibe ev qanûna taybet divê demildest bê derxistin. Bendewariyên me yê din qanûnî ya înfazê ye, niha li girtîgehan bi hezaran girtî hene û bi rengekî neheq û nehiqûqî ji ber nêrînên xwe yên siyasî girtî ne, piraniya wan ji kê neheqî û nehiqûqî hatine girtin û gelek ji wan ji kê nexweş in, pêwîst e ku ew. Teva bêne berdan, ew jî kê di rêya qanûnî de bêne berdan. Xala dî jî di heman demê de hin mijar hene ku pêwîstiya wan bi qanûnan nîne. Ji bo gava şênber bê avêtin, ji bo nêta baş bê nîşandan, ji bo ev pêvajo derbasî qonaxeke erênî bê kirin, gelek gavên şênber hene û dewlet û desthilatdarî dikarin bavêjin. Ew ji kî wena rêz dike dibê ev û ev û ev in, ji ber ku dibêje têkildarî girtiyên sih salan girtî desteyên çavdêriyê poşmaniyê ferz dikin û heta carna dibêjin dibê te pirtûk xwendina lewma wa bernadin taloq dikin. Erê ew ji min re jî gotibûn. Ya xala dawî jî kê Tulay Hatîmoğulları dibêje biryarên Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê li holê ne biryarên dadgehê ji heta ji dema hatine dayîn û pê ve divê ji aliyê Tirkiyê ve bêne bicihanîn lê 10 sal in derbarê mafê hêviyê de nekirine rojevê de û girtina Fîgen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş û hevriyên din yên siyasî ku di doza Kompasê de ya Kobanê girtîne, tê wateya binpêkirina Peymana Mafê Mirovan ya Ewropa pêwîst e ku bêne berdan. Bi vê peywanê wê daxwazeke wiha kiriye û siyasetmedarên Kurd her ro di dem Partiyê de bi rastî jî kê têkoşîneke gelekî mezin, piraniya wa ciwan in, enerjîk in û di meclîsê de jî bi rastî meclîsê dihejênin û gelek ji wan mînakên. Weke Rêber Apo dibêje te dî ji 5000 sal rastî parçûn kirine û dibêje ev û ev û ev hevkariya Kurda bî hevkariya Kurda Tirk nikarîbûn ne Alparslan ser bikeve ne jî Osmanlî ber bi Rojava û vir de biçin û bi rastî jî ke derkete holê ku dema ku Fatih Sultan Mehmet çû Stenbol zem kir, hewara xwe gihande Kurda Ewnî Axa 45,000 esker kom kirin û çûn dema ku gihane wê dirê Fatih Sultan Mehmet keniyaye beşişiya Molla Guranî gotiye çima tu beşê gotiye va ê got keleha feth dikin va hatin yanî Kurd va hatin û ew axayê got Esed axa çengê wî rastê ji kêjê bûye. Çengî û çapê jê bûye, çengekî zêrin jê re çêkirine. Hîna jî li Şirnex govendên ku bi milê çapê de çûn, milê rastê de çûn, niha ji ber ku ew kete govendên bi lê wî nayê çapê nebû, bi milê rast çapê de diçê. Yanî govend guhertine, ne weke govendê Kurda ew dikin. Di aliyê dî ve dizîvire. Pir enteresan e. Bilê. Mamoste destûra te hebe Kerem ke. Xalekî ji Tiştê ku Hatîmoglû gotiye bêjim di wir de wilo tiştekî kurt. Di nava raya giştî de qenaata kulu heye heta cihekî rast e jî. Komîsyonek hatiye avakirin tiştekî baş e. Bêguman baş e. Erê. Komîsyon Ew jî ser daxwaza Öcalan bû. Ser daxwaza Rêber Apo hatiye kirin yek ev û ya diduya komîsyon ji aliyekî ve Qalikeka mamosta. Hundirê wê komîsyonê razî ye lazim e tije bibê. Belê vala ye bibê. Vala ye tije nebê ew komîsyon jî bê wate ya. Rast e. Gaveka bêguman yanî meriv dikare heta ciyekî risteke pozîtîf lê bar bike feqet heke ew ew komîsyon mîsal bi rêbera xwe re hevdîtinekê neke ji bo qanûnekê ji bo pêşerojê fikrekî pêş nexê taslaqekê amade neke Hema tenê ji bo çekdanînê rabê baxivê grûba grûbekê li vir grûbekê li derê ana guhdar bike di wê çerçevê de bimînê ew komîsyon jî tiştekî bê wate ye. Niha Valî Berdeş bi komîsyon wê va roja piştî hevdîtina bi Birêz Ocalan eger hevdîtinê bike pêşniyazê xwe bidê meclîsê. Îşte em ê li wê binerin. Erê. Eger wê rast bidê nedê lê eger bi Rêbertî re hevdîtinê neke ji xwe baweriya me bi xwe pê nayê. Yanî Divê pêwîst e pê re hevdîtinê bike. Kurd destpêk de li du tiştan dinerin di çerçoveya vê komîsyonê de. Yek, ev komîsyon li gora pêşniyara Rêber Apo hatiye damezrandin. Înîsiyatîf girte ser xwe. Neçar in ku herin lê guhdar bikin. Belê. Ev yek. Ya duduya komîsyon gerek e ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd serê xwe bêşêniyê. Belê. Tenê ji bo çekdanînê na. Erê vêca gelek guhdariyê mesela di komîsyonê di di guhdarîkirina dayikên aştiyê de ne ji ku dayika Belê, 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 ew skandal bû zaten. Ev bû sedema ku gelê Kurd baweriyê bi wan nêne. Ya. Em nûçeyê xwe dewam dikin. Niha meşeke ji boî azadiya Öcalan li Kolnê li Kolnê a di heştê mijdarê de tê lidarxistin û demeke dirêj e ku hem amadekarî tê kirin û hem ji kê sazî û dezgehên li Ewropa bangê dikin. Ji ber ku niha dibêje dibe beriya meşa heştê mijdarê ya Kolnê amadekarî zêde bûna û li navenda Kurd a Demokratîk e Kolnê di çerçoveya amadekariyên teknîkî û rêxistinî yên meşê de bi beşdariya hevserokên KCDK Zubeyde Zemrûd, Engîn Sewer a endamên Meclisa Jinê YJKE, aktîvîstên Tevgera Ciwanên Şoreşger û Jinên Ciwan ên Têkoşer, hunermendên tev demê û nûnerên saziyên cuda yên Kurd yên demokratîk civînek li dar xistine û ji bo ku karê xwe dem û bangek jî kirine di bangê de dibêje divê Kurd bi ruhê seferberê ji heft salî heta bi heftê salî û dostên xwe ji kê bênin û armanca xwedî derketina perspektîfa civaka demokratîk û aştî ya Rêber Apo û misogerkirina azadiya wî ev meş û mitîng hatiye lidarxistin. Divê her kes dengê xwe bilind bike û mesajekê bide Ewropa ji ber ku bi rastî jî ke Ewropa 100 sal in ku bextreşiyeke mezin di şerê duyemîn yê cîhanê de ku hîna ji ke Tirk jî ke qebûl dikin ku bi cetwelê sînor kişandine û Kurdistan kirine çar parçe û lê Ewropî pir biaqil in û zanin ku Kurdistan navenda cîhanê ye ya Rojhilata Navîn e û hemû rêyên bazirganiya. Bazirganiya amûrên xwarinê û biharatê wa di Kurdistanê re diçin û tedî di Ruhê re diçin Helebê re ya têne Nisêbînê yanî têne Midyad û diçine Cizîrê û derbasî ya Serhedê dibin ya jî diçine ber bi Hindistanê vê pêwanê serok jî kê gelekî cidî li ser vê meselê disekinê û dibêje eger Tirk bê Kurda bin lê Tirk înkarê dikin. Hîna jî kê Anatolya piştî ku hatine rastî Kurda hatine ku niha ew dibêjin bêjin hinek dîrokzanê wa derketine di vê dema ku hatin Kurd li wir bûn Kurda ew kirine mêvan û di mesela şerê li dijî Diyojen di Alparslan ji xwe 4000 leşkerî wî hebûn Apo jî kê di kitabê xwe de behsa wê dike 4000 eskerê Alparslan hebûn lê 10,000 12,000 eskerê eşîrê Kurda bûn. Yên Kurda bûn vê pêwanê ew wê balê dikişînê û wêna mînak nîşan didê. Belê tiştekî bêje. Yanî meşa Kölnê ev çend sal in ser ev tê pêk tê. Bi rastî girîng e. Ji ber du sebeba em karin girîngiyekê lê bar bikin. Yek, ev meş li Ewropa tê pêkanîn. Ev çalakî wê li Ewropa pêk tê. Ji ber ku gavka dijî te got, mîmarê pêvajoya ku îro gelê Kurd dijî, pêvajoya ji aliyê yanî tiştên negatîf ku hatine serê gelê Kurd, mîmarê wê dewletên Ewropî ne. Ev çalakî wê di navenda we de pêk were. Ev mesajek, peyameke gelekî girîng e. Ya duyemîn, her çalakî di pêvajoya ku tê jiyîn de wateyekê digire mamosta. Niha tevgera gelê Kurd pêvajoyek daye destpêkirin. Rêber Apo bangek kiriya. Li hember vê ê ku derdikevin hena, ê ku şirovê cuda dikin hena, serê însana hin derdora heta ku ji we hat xwestin ku tevlî hev bikin, mejiyê we tevlî hev bikin. Ev çalakî di heman demê de ne tenê peyamek li hember dewletê Ewropî ya, hem li hember va derdorê Kurd ê ku ji eslê xwe dûr ketina û dixwazin Yanî bi awayekî sergirtî jî bê, naxwazin Kurd pêş bikevin û hem jî li ji bo dewleta Tirk jî peyameke pir girîng a. Yanî wê vê bêje gelê Kurdistanê li bajarê Kölnê, Ewropa ti neçarî ku gunehê li hember gelê Kurd te kiriye ti serrast bikê. Tirkî tu neçarî ku hêza me bibînê ku em tevgera xwe rêberê xwe re na û kurdê xayîn û noker li me binerin em bi gotina we naxapin em li pey tevgera xwe na em li pey rêberê xwe. Hevalê Zerdeşt Rêber Apo jî kê tedî peyamek ji Kurdên Ewropa re şiyand bû Kurdên Ewropa jî pêncemîn parçeyê Kurdistanê ye. Eger Kurd çar parçe kiribin jî ke û parçeyê ew e û di aliyê hêzeke mezin e ne hindik e nêzîkê çar pênc milyon însan hene û dostên wa hene. Û bi vê pêwanê û li xuya dike ku em gihane dawiya ewa xwe lê mesele ew e ku ew kesên belê. Navber, navberekî lê bidinê. Belê, guhdarên hêja em ê navbereke kurt bidinê de û dîsa dest bi nûçeyê xwe bikin ji ber ku hîna nûçeyê bi destê me de hene û wextê me jî wê hebê niha bimînin di xweşiyê de heta deqek du deqê dî. Belê guhdarên hêja em dewam dikin weke me got hevalê Zerdeşt baş bal kişand bû ser hêza Kurdên li derveyê welat li Ewropa ku bi dostên xwe re ketine nava tevgereke gelekî girîng û ne tenê îro di vê pêvajoyê de berî niha jî kê gelek ew kirim lê tiştê taybet ku hevalê Zerdeşt got ew kesên ku li dijî vê pêvajoyê niha derdikevin. Yaw. Zerdeşt ne wana dixwest ku çek bê rawestandin û aştî çê bibe û çima çekdariyê dikin û PKK dibê çek bin. Na, vêca ew yanî li gorî tespîtên hinek malperên yan jî saziyên ku ew çêkirine 3% ya ji kê bere 10 bin. Ê Kurda derketine hin partiyê wa jî hene eger ne ji dem partî û partiya Kurda ya ku tevgera azadiya Kurd wêne destek dike yek ji wa jî nikarê bikeve parlamento denga jî nastînin. Ê ku ê ku ji tevgera azadiyê re digot çekê ku hûn bi kar tênin zerarê didê pêvajoyê îro dibên kî ji bo çi wan çekat nadin. Erê na wilo dikin yanî pir enteresan e yanî Kurd bi rastî jî kê Ez gelek cara dibêjim paradîgmaya ku Birêz Ocalan daniye holê bûye Tewrata Kurda pêwîst e ku wêne ji bir û Kurd jî kê vê dikin. Hem li welat û hem li derveyê jî welat û heta îro jî kê gelê Kurd ti cara Tevgera Azadiyê Kurd tenê nehiştiya. Lê ez ê tiştekî ku heta niha min negotiye bêjim Tevgera Azadiya Kurd dîrokek nivîsî nîv sedsalê. Zarokê Kurda wê vê dîrokê mezin bin û gihine qonaxeke din. Ev şoreşek bû mamoste. Erê îcar dîroka ku şoreşê hatibe nivîsandin zarok li gorî wê mezin dibin li gorî wê jî pêk tînin. Belê em dewam dikin guhdarên hêja li weke hûn teva dizanin li Sûriye ji kerewşeke nû hatiye komên çekdar êrîşî herêma Dîmas ya Şamê kirin ji ber ku Piştî têkçûna rejîma Baasê û Esed, hêzeke din HTŞ ku navê wê lê dikin û cîhan û bi taybetî Amerîka wana meşrû dike, dîse çeteyên ku ji ber mayên El Qaîde ne. Lê babo eger baş bin em em ji kê me buhar hevdîn ji ber ku hêzên Kasedê diçin wana re hevdîtê dikin em ji kê wana destek dikin aştî her dem Kurda aştî xwestiye. Lê niha hêzên çekdar ku di bin sîwana desthilatdara demkî ya Şamê de li Siwêda jikê û li dijî Elewiyan jikê û li dijî kî li dijî Bendava Tişrînê êrîşan dikin û her tim biya dewleta Tirk û mîta Tirk dikin ji ber ku bi rastî jî li wê dirê ew kirine û dewleta Tirk jî kê tim dibêje em yekparêziya xaka Sûriya diparêzin lê ew bi xwe ketine wê dirê çar pênc bajarên Sûriyeyê Kurdan dagir kirine û hîna jî kê gefan dixwin lê niha wî hinekê rawestê. Erê erê yanî hem aliyê wa eskerî de li wê dirê ofîs vekirin hem mîta Tirk jî kê li wê dirê ew kiriye û lo xuya dike ku dibine ew bi dehan çekdarên li ser motorsiklêtan siwar bûbûn, bi avêtina guleyên bê serûber û bombeyan êrîşî malên sivîlan yên li herêma Dîmas ya gundên Şamê kirin û camên dikanan şikandin, çekdaran xwestin Elewî ji herêmê derkevin. Yanî rejîma Baasê têk birine weke Baasê wê demokrasî bêne Sûriye ê vêce demokrasiyeke ku bêje wela kesên civakên ku baweriya wan ne misilmanan derkevin yan jî kesên durzî derkevin ne demokrasî teokrasî yan jî kê henekpêkirina ku bi xwe dikin lê gel jî kê naxapê sazî û dezgehên ereb jî kê eşîrên ereba jî kê li gel ku li herêma xweser ya bakurê Sûriya dîtin ku Rêvebiriyek û sîstemek dikarê bê avakirin û cîhanê jî wek minyek nîşan didin. Bi vê pêwanê li dijî desthilatdarî û komên çete yên HTŞ'ê weke desthilatdariya demkî ya Şamê derdikevin. Li Sîdgelenê Roja Kobanê ya cîhanê bi coş hate pîrozkirin. Roja Kobanê jî ji aliyê civan piştî ku çeteyên DAIŞ'ê hatine têkbirin li ji aliyê cîhanê ve weke Roja Kobanê li cîhanê hate îlankirin û CDKS ST Gallen ku yek ji pêkhatên antî-rasîsma Li Ewropayê Women Defend ya Rojava û Fînta Tereft bi şahiyeke hevbeş salvegera Roja Kobanê ya Cîhanê pîroz kirin. Salvegera Roja Kobanê ya Cîhanê ji ku hatiye pîrozkirin dîmenên rengîn yên li ser tevgerên çand û têkoşîna jinan derketine holê û şahî û axaftina siyasetmedar Dîlan Dîrayet Taşdemir dest pê kir û piştî rêzgirtinê Dîlan Dîrayet Taşdemir axiviya û piştre li ser navê Women Defend Rojava li ser şoreşa jinan û pengava veguherina civakê Rojava pêşkêşiyek hate kirin û piştre li ser têkoşîna jinan ya li Rojava ku şoreşek li dar xistin weke şoreşa jinan tê ew kirin. Fîlmek hate destnîşankirin, li Humsê jî kuştin û êrîşên çekdarî zêde dibin. Ev jî kir li Sûriyeya. Li Humsê cenazeyê Ala Es'ed 19 salî ku duh hatibû revandin û hate kuştî hate dîtin, di heman rojê de jinek ciwan di êrîşa komeke çekdar de birîndar bû. Li bajarê Humsê ya ku di bin kontrola desthilatdariya demkî ya Sûriyeyê de ye, Sûcên kuştin û êrîşên çekdarî zêde dibin, Semîr Mehmûd, 45 salî, ku di dema diçû taxa Hemîdî duh hatibû revandin, îro cenazeyê wî hate dîtin. Li gorî agehên çavkaniyên herêmî, li taxa Cub El Cendelî rêya Zedel peywendî ji welatiya qut dibû û li taxa Coret Siyah cenazeyê wî hate dîtin û ji bo nexweşxaneya Weyr hate guhastin, piştre jî hate veşartin lê gel nerazîbûnê xwe anîne ziman. YPJ şehadeta Zeynep Têkoşîn ragihand. Fermandariya Giştî ya YPJ ragihand ku şervana YPJ Zeynep Têkoşîn di heştê Kanûna 2024 an de li Minbicê heta guleya xwe ya dawî şer kiriye û şehîd ketiye û got şehîdên me wê her dem di têkoşîna me de bijîn. Zeynep Têkoşîn bi navê rast Viyan Xelîl, Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastinên YPJ'ê bi daxuyaniyekê li ser malpera xwe nasnameya wêne ragihand û behsa wê û jiyana wê ya di zarokatiya wê de û piştî ciwantê ku tevlî şoreşê bûye, tevlî bûye gerîlayek, gelek agahiyên berxwerah didê û di piştî perwerdehiya destpêkê ya gerîlatiyê Viyan Xelîl di her qada berxwedanê de têkoşîn kiriye bi awayekî lehengî pêşengî weke pêşengeke ye ji asta derketiye pêş û piştre şehîd bûye bi ew şehadeta wê jî bi êrîşeke namerdî namerdane ya hêzên artêşa Tirk ya dagirker şehîd bûye û nasnameya wê jî wiha nîşan dide. Nasnav Zeynep Têkoşîn, nav û paşnav Viyan Xelîl, navê dayikê Leyla, navê bav Tewfîk di dîroka heştê meha duwazdeha yanê kanûna 2024 an de şehîd bûye û ji malbata wê gelê Kurd re sersaxiyê dixwazê. Ji hê jî êrîşê dewleta Tirk û hêzên artêş li herêmên parastina medyayê dewam dikin bi taybetî balafirên bê mirov diçin kontrolê dikin û êrîşan dikin. Lê di vê pêlê de jî dibêjin rawestiyanê ji kê lê ez tim lêkolîn org takîb dikim bi rastî ji nivîsên gelekî balkêş lê hem lêkolînên balkêş hem jî nirxandinên gelekî balkêş dûr dihene û dewleta Tirkiyê heta weke îro jî kê bi cidiyet û samimiyet nîşan nedane. Yani gelê Kurd jî kê dibêje yani baweriya xwe pêk nayînî. Tu çi dibêje dewleta Tirkiyê wê di aliyê eskerî de rawestê û gotinê xwe de guhertina pêk bîne yan na? Yani heke samimiyet pê re hebe normal de gava ewil ku bihata avêtin ev bû. Yani heke dixwaze li Kurdistanê şer rawestê pirsgirêka Kurd bi metodeke demokratîk were çareserkirin. Tevgera Azadiya Kurd di vê çerçeveyê de gelek hemle dan destpêkirin, gav avêtin. Li beramberî vê herî kêm herî kêm pêwîst bû dewleta Tirk bigota ji raya giştî re va tevgera Kurd ev gav avêtin, em jî muqabilî vêna şer dirawestînin. Navê li Zerdeşt. Feqet ev nekir, nake. Di dîroka Tirka de jî, di dîroka Osmaniya de jî û sed sal, 110 salê avakirina dewleta Ankara de Tirk tenê ji Kurda ditirsin. Tenê Kurda serî netewandiye. Şeş gul, şeş gel tune kirin. Yani ev tirs û bi hemû hêza xwe çekên qedexe bikaranîn kimyewî bikarin lê nikarîbû tevgera azadiya Kurd 50 sal nîv sed salê têkoşînek mezin kirin û dibêjin artêşeke NATO ya duyemîn ya herî bihêz. Ne tirsa ji tirsa vê ev helwesta we. Tirs bêgoman heye yani dewleta Tirk erê wekî niha te got di dîroka komarê de kêmneteyê ku li Tirkiyê dijiyan tev helandin xilas kirin yanî. Erê. Yê dawî Kurd mabûn xwestin ku wa jî bikin lê belê ji sala 73 heta îro her roj Kurd hinekî dî xwe lebitandin bûne hêz û gihana asta îro. Hayîle ev vêna ji wan re tirs çêkiriye bêguman. Lê belê ne tenê tirs di heman demê de siyaseteka wa heye. Siyaseta wa. Bi rojane dibêjin ne belkî pêdivî pê nîne ku em jî bêjin. Qala mîsaqî millî ku sê parçe Kurdistanê bixin bin kontrola xwe dikin. Dolayısıyla ser wê ya yanî xetek xetekê dikişênin xeteke ji Rojava ji Efrînê heta bi Mûsilê dikişênin lê ew peyam jikê pir enteresan e. Di 1919 de ew peyman hate peyam hate îmze ne peyman e peyam e. Û şeş xal in û gotin divê Kurd vê peymanê nekin berî civîna Erziromê hate Kongreya Erziromê ew kirin û ji Kongreya Erziromê ditirsan di wê peyamê de dibêjin em ê li Sîwasê jî kongreyekê çêkin. Heta mamoste ez karim vê jî bêjim belkî yani ez ev şiroveyeka dewleta Tirk ne terefdarê vê pêvajoyeke tevgera gelê Kurd daye destpêkirin. Ema mecbûr ji ber çi? Ji ber ku heke Bixwaze vê stratejiya xwe ya li gora waya sedsalê Erdogan vê wilo bi nav dike, Baxçelî vê wilo bi nav dike, burokratê wan vê wilo bi nav dikin. Heke bixwazin vê stratejiyê bixin meriyetê lazim e hêzek hebe ku bêje ji dinyayê re vaye ez hember va şer dikim. Aslında niyeta min nîne ku ez bikim Iraqê, niyeta min nîne ku ez bikim Sûriyê. Lê belê ev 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 tevger heye. Ji ber vê ez mecbûr im xwe diparêzim. Belkî ne terefdarê vê ye jî. Feqat Tevgera Azadiya Kurdistanê ew di vê xalê de mecbûr hişt ku heta çiyekî keverê di destê xwe de berdê weke gotina te ku sixte dibêjê. Feqat heta niha bi qasî em dixwazin tiştê ku lazim e bihatana kirin nekirina, operasyona didomînê, êrîşê xwe didomînê, çeteya çeteyê xwe li Rojavayê Kurdistanê li hember Gelê Kurd û siyaseta wa ya li wê dê tê birêvebirin bi kar tîne gelek tişta dike vê gumanê. Yanî ez tiştekî dî heye hevalê zer divê em wîna ji bêrin ke dewleta Tirkiyê mecbûr ma. Şerê cîhanê û şerê Rojhilata Navîn dewleta Tirkiyê bi taybetî piştî şerê Îran û Îsraîlê Tirkiye mecbûr ma eger dît ku eger bi Kurda re li hevhatinekê neke vî şerî nedê rawestandin û Kurd destekê nedine wana Apo û Tevgera Azadiya Kurd destek kirin wê têk biçin wê bi parçe bibin yanî gihabûne wê parçe yanî ez wa mecbûr dibînim ku mecbûr bûna. Tevgerê vê gavê jî ew mecbûr hiştiye ne? Erê yanî mecbûr Kurda ew mecbûr Feqet di gel wê jî tiştê ku gerek bê kirin nekirine bi rastî jî nekirin. Nekirin tiştekî dî heta tiştê ku heta îro Öcalan gotine rast derketin yek û ya duyemîn jî kesê weke Davutoğlu Kitabê ku nivîsîn li ser paradîgmayê û kitabê Apo kitab nivîsîn lê nekirine malê wîn. Ewropa jî kê wilo dikê. Yanî ti cara heta Marx û Lenîn wana jî kê dema ku fikrê wana dibêjin dikine malê xwe. Ê feylesofên sedsala nozdehan hemû ka dikine malê xwe. Yanî Apo weke feylesofê serdema me sedsala 21ê tê binavkirin. Tiştê ku dibêje dewleta Tirkî bi kar tênê. Bi navekî dî. Bi navekî dî, bi navê xwe ye. Erdogan, Erdogan ya lîse mezûnî ya. Çuwa ser dîploma nêka jî ke ya û bi rastî jî yek rêvebirên dewleta Tirkiyê heta ew weke artêşekê zêde bûne profesorê wan a ku tîtra profesor û akademîsyenê wan a ne ew jî naxwînin. Wê roja yekî ji profesorê Tirka digot Digot akademisyenên me nikarin hevokê rastê tirkî binivîsin. Ê rast gotiye. Erê. Yanî rast. Tiştekî xelet negotiye. Hevalê Zerdeşt niha li Rojavayê Kurdistanê jî kê li Îranê jî kê rewşên gelekî kambax hene. Yekîtiya Mamosteyên Kurd cezayê li mamosteyên Kurd hatiye birîn ne mirovî ye û dijberiyeke tund nîşan ne. Em wê nûçeyê jî kê bidin. Yekîtiya Mamosteyên Kurd cezayê rejîma Îranê li mamosteyên Kurd Mehrî Xusrav Zade û Zeytûn Kohzadeyî biriya şermezar kir û anî ziman ku cezayê hatî dayîn ne mirove ye û der exlaqî ye. Di daxuyaniya ku Yekîtiya Mamosteyên Kurd dane de bêje, cezayê li mamosteyên hatiye birîn ne mirove ye, berova jî ruhê azadî û erkê çandî jî got, Pêşiya huner û hişyariyê nayê girtin, dengê aştiyê nikarê di bin zextên agir de bê bêdengkirin. Duh bû pêr bû dîsa hunermendên Kurda ji kê daxuyaniyek dan gotin em ê tevlî vê pêvajoyê bin, em ê destekê bidin li Ewropa ew ji kê ew dikê ji ber ku bi rastî jî huner ronahiya civakê ye yanî tabîat bê huner nabe û civak jî bê huner nikare pêş bikevin. Rêxistina Mafê Mirovan Hana. Gotiye Îranê di deh mehan de 152 Kurd darde kirine. Rêxistina Mafên Mirovan a Hana ragihand ku di nava deh mehên borî de 150 welatiyên Kurd di girtîgehên Îranê de hatine dardekirin û di meha dawî de sê kolberên Kurd hatine kuştin. Vêca ev mijara kolberan gelekî balkêş e ku li Tirkiyê jî hebû lê kes behsa wa wê serdemê nake. Di dema piştî Şerê Cîhanê yê Duyemîn û di dema Şêx Seîd de 4000 gund hatibûn wêrankirin û te dî heta 1938 jî qirkirina li Dêrsimê û Rixêdî û hatibûne kirin jî dewam kir û piştî wêna Şana Îsmet dane destpêkirin. Li Kurda digot Şana Îsmet yanî bac û bêşa ku Îsmet Înönü danî wê ji serê mirova distan, serê heywana distanin, dexl distandin, bênder dihatin bi ser wa de digirtin. Û çîrokên gelekî enteresan hene ew digotin wê Şana Îsmet yanî Kurd gelekî şepirze bûn, mecbûr bûn çûne binxetê qaçaxê kirin, çûne Iraqê bazirgana sînor kirin. Ew na dibêjin qaçax lê bazirgana sînor bûn. Vêce di wê pêvajoyê de jî ke a weke niha li Îranê jî ke Kurd mecbûr dibin ku bazirganiya sînor bi navê kolberan bikin. Nizanim tê bîra te nayê bîra te tebî hingî zarok bû dê dema me de ji Serhedê heta bi Amedê ji xeynî bazirganên sînorê Licê yê dê Hemed hatine kuştin di sînora de. Ji ber ku Romî di nobetê de bûn. Vêca Kurdên ku çûbûna Rojava li dijî sînora Hem derek didane seknan hem ki ew kesên ku bi mila dihatin bazarganî mal bi deyn didane wa û hem jî ki hêzên eşîrên li biniya xetê jî li sînor li dijî Romiyê ku li sînor qereqola wa şer dikirin. Belê. Li Girê Spî gel êrîşa li ser rêveberê Dîbistanê şermezar kir. Ev jî nûçeyeke din e ku li Rojava hatiye ew kirin. Xelkê Girê Spî ji bo şermezarkirina êrîşa li ser rêveberekê Dîbistanê çalakiyek li dar xist. Bi dehan kes ji şêniyên bajarê Girê Spî ji bo şermezarkirina êrîşa li dijî rêveberê Dibistana Sebax Cûma El Hisên çalakiyek li dar xist. Û şênî pankart ew kirin slogan avêtine li gorî ajansa ANHA'yê sê çekdarên bi di erebeyeke reş ya bi bê plaqe de bûn û Cûma El Hisên revandine û birine cihekî nediyar çavkaniyan da zanîn ku El Hisên lê dane û îşkence kirine û ser hişê xwe çûye. Duh jî komeke çeteyan li gundê Markelî îşkence li Mistefa Elyaf yê 45 salî kirê û eşîra El Ebû Esaf ya ya Ereban ew Mistefa El Eyaf ji wê eşîrê ya El Bû Esafa û piştre telefona wî telefona wî jê standine û ew kirine. Lê tiştekî dî enteresan ku Amerîka ji kê rehet nasekine. Trump piştî ku hatiye bi rastî ji kê helwesteke ku hema êrîşî vir û dera dî dike weke titbîqe bazirganeke dawet niha gefa destwerdana leşkerî ya li dijî Nîjeryayê dixwî. Dixwaze ew ew bike. Lê tiştekî dî li Li Afrîka jî kê te dî şer li dane destpêkirin li di welatan li hem Nijer û hem jî li aliyê welatekî dî got çavkaniya di sêyemîn cîhanê de madenên zêrî herî dewenim sênemîn li wir e. Lê dîsa jî milet birçiye şepirzeye û ew e. Demekî Ewropî gotinika Romayê hebû digoriyên cîhanê timam di têne Roma. Rêyên cîhanê timam têne Brukselê, Yekîtiya Ewropa. Bi rastî. Yanî Amerîka û Îngilîstera Îngilîzan Îngilîz jê ew derketiya ji Yekîtiya Ewropa derketiye lê dîsa aqlê Amerîka ji kîsî Îngilîstanê ye û aqlê Ewropa û Yekîtiya Ewropa jî ji kîsî Belçîka ye. Belçîka ew dikin, ew ê wan ew dikin û rewşeke wiha ew dixwin. Û mesele jî ew e ku yanî çima Êrîşa ew ê dike heta keştî xwe derxistine rê guharê li wa dira û bikê li dijî Nîjerya şerekê bikê û mijara ku li Afrîka dikin Nîjerya wa dibê misilmana dikujin. Dibê na dibê xiristiyana dikujin. Yani xiristiyana dikujin. Eyn weke ku niha Tirkiye li Tirkiye jî kê Tirkî tedî dibêje ez misilman im. Erdogan bi bi xelîfetiya veşartî tev digerê lê belê êrîşî misilman di ola ola îslamê de kesê ku êrîşî misilmana bike kafir e. Şirkê dikî. Lê Erdogan ji vê nave nagere û êrîşê gelê Kurd dike, êrîşê gelên Ereb li dema ku êrîşê Rojava dikir Ereb jî hebûn. Ew jî kê misilman bûn û ew nadikuştin yanî şîrkeke gelekî mezin heye û di rewşa dawî de tê vê derbarê de çi bêje mesela destdirêjiyên Amerîka û Ewropa yê li Rojhilata Navîn yên li Afrîka yê li tevaya çar parçe mesela şerê Ukrayna û Rûsya hîne dewam dike kete nizanim çend sala de. Ev siyaseteke dîrokî ye mamosta. Yanî hin tişt hê nehatine terkkirin. Fikriyat û îdeolojî ku li ser bingehê dîna hatiye rawestandin, hatiye çêkirin, nehatiye terkkirin. Yanî di warê Dîn yanî bazirganî. Bêguman di warê formel de belkî hin tişt tên gotin, di warê biçimî de, lê belê di hundirê cewherê meselê de hê dewletê Ewropî û bi taybet Amerîka dema ku li Rojhilat nerin, ji Ewropa û wê de Rojhilat û Afrîka nerin, Bêşik bi çavê xiristiyanekî ku fikriyata xwe li ser li ser netewperestiyê hatiye rawestandin, hatiye çêkirin, wî çavî dinerin. Feqet vê nabêjin. Mîsal te got dibêjin li Nîjerya xiristiyan têne qetilkirin. Ê di şerê di şerê xaçperesta de jî çi digotin Dîrokê de me xwend em tu jî dizanê. Digot em ê biçin hastûyê Rehîb John ji Afrîka bibînin. Erê. Hastûyê Rehîb John. John kî ye rehbekî xiristiyana ya. Li gora wa berî bi sala bi çend sala li wan ra mîriya em ê her li hastûyê wî bînin. Aslê naçin îşgala Afrîka. Gotina gelên Afrîka gelkî navdar e dibê Ewropî bi kitabekê hatin. Heta em şiyar bûn me meyzan kitab destê me de welatê me kete. Erê erê erê. Yani ev siyaseteke dîrokî îro wek meşê rast. Hevalê ev sîstema rastmaliyê ye. Sîstema rastmaliyê ye ku cîhanê rêve bi artêşên li cîhanê timamê artêşên rastmal in. Bêguman. Yanî dema damezrandina dewleta Ankarê de jî ma ew konferansên ku li ji bo bazirganiyê çêkin ji bo ku ew ê çêbikin ne sermayeya wana heme û burjuwaziyê wana heme ermenî bûn heme kelandin pişte kesê weke Wehbî Koç ewna derxistin. Dest dayne ser malê wa. Malê wa jî û rast malê wa û kesên bi ewa konferansa Îzmîrê jî Rasmalekî nû çêkirin û ew kirin lê dîrokeke nû jî çêkirin. Yanî dîroka ku îro li Tirkiyeyê ye dîrokeke ne ya Tirkiye. Profesorê wan bi xwe jî kê dibêjin. Dibê dîrokeke ku mirov dikaribe li ser rawestê ya Osmaniya nîna û Osmanî jî kê ne dewleteke Anatoliya dewleteke Balkanan e û lê dewleta Tirkiyê ji ber ku li wê dirê têk çû û ew paşayên Îttîhat û Terakkî û zabitên wana heme derketine serê çêbûna çete. Ew çetetî piştî ku vegerhan û pişt pir enteresan e wextê ku li cîhana Ereba jî têk çûn heme artêşa xwe anîn li bajarê Kurdistanê Bakurê Kurdistanê di garnîzonê tul de bi cih kirin û li serê Kurdan bûne bela. Vêca rewşeke wiha ya taybet li cîhanê heye û ev bazirganiya ku tê kirin jî yanî Erdogan jî kê pir enteresan e dibêje em li dijî emperyalîzma cîhanê şerê neteweyî dikin. Ya tu xwe çalanê dike. Bendeyê emperyalîsta ye. Erê hew ê ku ew anîne Darê destê wa de ye. Xwedê weke îro jî kê tê bîra me belkî ne wextê wê yek bêje ew wextê wê nabûr de Birêz Öcalan Rêber Abdullah Öcalan got desthilatdarê herî tehlîka AKP ya. Erê destpêkê de got. Destpêkê de evna got. Ana em encama wê dibînin yanî. Erê bi xwedê encama wê xuya dike belkî ne wextê wê na ji pêvajoyek daye destpêkirin lê pêwîst e ku yek. Na na lazim em rexneyê xwe bikin mamoste pêvajo zaten bi rê ve diçe. Erê û em li xwe hem xwe jî rexne bikin hem li wan jî bikin ji ber ku bi rastî jî kê rewşeke gelekî taybet heye û ev rewşa taybet jî kê pêwîstiyê bi wê rastiyê dibînê. Yanî medyayek artêşeke rojnamevanan hatiye avakirin di nava nîv sedsalê de. Ya rewşenbîran hatiye avakirin, ya nivîskara hatiye avakirin, ya hunermendan hatiye avakirin, ya gel şiyar bûye. Yanî Her kes gerek karê xwe bike. Erê jin şiyar bûne, jin xwedî rêxistinin. Bi rastî jî kê ez bûme şahidê wêne ku profesorên Tirk jî kê ku siyasetmedarên Tirk jî bi qasî dayikeke Kurd ne siyasetê ne dikarê bişe ne dikarê biaxivê. Şik ji wê tune. Erê wê dibêjê gotin ke tê dawî hebe. Ez dixwazim vê bangekê ku ji bo meşa Kölnê bi rastî tu bixwazim ji ber ku tiştekî pir muhîm e mamosta. Çavê gelek derdora li vira. Gelê Kurd bera ji bo rojekê Kurdê Ewropa ê karê wiha bê karê xwe rewestînê ê problemê wa cuda hebin wa problema deynê aliyekî feqet mutleqa gereke ev meşa li Kölnê bibê xwedî peyameke gelekî ama gelekî xurt. Erê car di her civîna de jî kê tê gotin bi rastî jî ke gelê Kurd amade ye ji bo vê ne û pêwîst e biçin jî û ez goman dikim wê biçin ji ber ku rêxistinî hem civîn jî kê têne çêkirin û hem jî kê hem rojname û radyo û televîzyon ewna jî bang dikin û hem jî saziyên Kurda weke te dî me di daxuyaniyên saziyên Elewiyan xwendin xwendekarên li Ewropa jî di vê çalakî ciwanên Kurd meşal dar dixin meşê dirêj bi vê pêwanê wê ez wilo goman dikim wê peyameke baş bê deno qerebalix zêde jî çê bibê. Guhdarên hêja em gihane dawiya bernameya xwe em ê berdewam bikin hevalên me yê din jî wê nûçeyan jî bixwînin wê şîroveya jî bikin û vê rewşa ku niha weke arizeyekê derketiye holê em nahêlin ku Arize bê sêdema ku em dengê xwe negihînin we û agahiyên ku hene pêşketinên ku çêbûne em ê bigihînin we bera bimînin di xêr û xweşiyê de û dem baş.